بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي بيتا فقيه كبرى خاليه كبرى خاليه زمان كردي بيتا فقيه كبرى خاليه كبرى خاليه زمان كردي بخمل وروشه شيرين وخشه شيرين وخشه زمان كردي بخمل وروشه شيرين وخشه شيرين وخشه زمان كردي مرحبا أهلا وسهلا. مرحبا ولا يا زلمة. من أبقول جتراني. جملة. بلي. الله الله. ما نابع مروفي باش قنج كلها كبدي. صافي. ساختر تشو دخوين؟ أس. بلي. برتوك أجيال خوين. برتوك أجي باشا. أتشكشت بفرسم يا. دبيجا أوصف لسر أفيني وأفين داري تكليان جنو ميران شتان قلت بزان. والله راسته يعني أزين تشتان هيمون. راستيجي زيادتر لسر وان تشتان برتوكا gideyim bum. O Portuka ku memuzin. Hayyanha çıkas Portuk liser evin o evindari atiyen insanın şahmuyan başkıra. Havcıya ku tijü ya bu khini. Az ve çatış gibi fırsın ya. Havale usir. De Portuka da dxwan mem. Au kes. Evin axwa liser zin ço tani zaman var ejet god. Yani havale azat işler size gibicim. Dur da gerek insan filmler ki le دوی هلبسته ده دوی افسانه ده من سمبولا کردایه زنجی سمبولا کردستانه دردا کورهای یک باشه هرگز بیا فهم نکه لی اتزانم مفهم کر أتشكيدم بفرسم يوم أز كردم وش كرد ديجي قالك حسكم بله كسكي كرد دكانش كاتشك ترك حسبك آنجو حسك راخوجي ربي زمان ya tabi dikare hezbike ya Allah Allah tişteki var etme ama tücari heskırın amrov evin amrov jibo bernete ve asten nine tefهم kir بلي يا من بهيستي يا تبيجي وصف لسر أفيني يجي أفين وأفين داري قالت شتاد زان يعني قالت شتاجي فهم دكان Vallahi yani acı iş falan hal ser evin o evindare yani tekiliye o halle kolle geçerim. Yani anha hundikanın jimra bejin doktori evindari. يا وتتمروا في منها هوالي وصف يا Çava yani. Çava mı roveteme? هوالي وصف يعني دكاري برينا من بجربينه Beri? Madde berindari. يا ونا حوالي وصف يا أنا هاشتر شارش نها تلزاني مروف وقتا جي كتشكي حزبك وتكلي خبير ديني هم مروف
چی بیش خوشیات جنی ده حرمه چرا کار بود دورا و جنی چند تورا باقی ابین سقیا ابین و ابی داره بنر هوای azad براستی جی تریکی چوته یا چاوات yani تجیبو چی خوازی جنان را تکیلی دانی یا تجیبو چی yani حواله وصف وک روفن دکی بر وک هیوه کی بجنک مروف چرا تکیلی خو پیردانینه yani تد بیجی بدو جنک هاو بدو ببه بزیته نا حواله وصف بدو تنه نبسه زانب خوارنه چکه زانب گراره چکه زانب مهیره چکه yani افتنه نبس جخوا قاده ترکی ده تشتک بودنه ورده شمن دبیجه ریا دهاره دلی میران زکی وانده در باست به متفهم كر azad متفهم كر خلنا وستينه از باور دكم تشخورا اويندارا ناغري تشخورا كوليك رندگري نوسايا gerek بناموس بشي بناموس به gerek beri tı bناموس be azad tı yani aslında beri acı vakte bum tizani aynı vakte bum o hadır fikriyam le bişti ku men dest bu xandırım Portugal kır o iş adı az guherim brastici az tişten kadar başım bum şimdi burada taybeti Portugal memuzin ajur kadar tişten başım bum havcaya kutucu vana buğini roje ki havale Mirza dit ku az Portugal buğinim uya jilse Portugal'ı danın dest bu vana jikir brastici او تشتي هو من دزاني بو قد بقد زيده بو واز ايرو وقت مشتر بو از بوم دكتور اينداري دكتور تكيلداري از باور دكم تهوالي ميرزا ناستكي هوالي جي بارتي ها از ناستكم يا مروبك ديني برادعي سبي حياي واري درودنا برتقال خوينا وتشكي دين شاي Deveş kaybedeceğim. Maşket alıp yadık, yadık. Ya azad, var ne bileceğim? Mirza, evvela ki başe, evvela ki heyecan. Az, tiz bavar bike, şiredin ku dikeci, gerek yürü cinin. Ya tagot Mirza tiştakat bilamen. Av Mirza, nabevi, asile an, kod nabeviye. Paş nabevi, an nabevi zanıç. Ya, azad, devam persan, çimadı persi? Ya tu zanıç tuğazın, sana kavalan pers bakım, ve kamro belki çavayı ham avare. Vallahi, az gerek tiştanayım bu. Gerek tiştanayım bu. Var hasıl, Van Portugal ku Mirza'dan muğana xwant ve jwan Portugal gelek tiştanî bûn. Di nav Van Portugal'de Portugal serok jî hebûn. Min berê digo serok hew serfermandareke û rûdinê ji we emir dide. Ya piştî ku min Portugalê wî xwand aho xwedê min jiyana xwe di Van Portugal'de dît. Ya çi tiştên xweş dibêje, çi tiştên xweş gotibû, hewcek tu wana jî bixwînî. Ya hevale Yusuf, tu zeh Portugal xwînî serê xwe tev hev dike ya. Dixwazim îşter ve hev bêjim. Ka tu ji min re nabêj. Yani jin ji çi hez? Azad. Dixwazim. Azad, eşter tiştekî bêjin. Bêjin. Serok, di Portugalê de ku xwe da çi digotiye zanî? Na. Gotiye heya mirov azad hebe, evîna wî jî bêrûmet e. Eşter tiştekî bêjin, tu wan Portugal bixwîne. Zamê ku azad nebe, wek heywana ye. Heywan ji eşqê çi fêm dikin? Ez divêm çi, tu divê çi. Tu zeh Portugal xwîne serê tev hev bûye. Ez dêm ka keç çi hez. Raşter abim. Portugal bixwîne azad, Portugal. Bide Yusuf bide, bila bixwîne. Hatta ji Portugal serok jî bide.
براحت يعقلي بشغله ها اشته آزادی اولاد Debizem param fazla. مجبوره Rozbaş Şevalno. روزباش Rojbaş. روزباش والله روزنامه دنه فرود بیرو Rojbaş. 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 Sıla buraya Şevalno. Çağının. Sağ ol olması. Niçin var olması? Başım gerek spas. Beli Şevalno. Em dest buvanaya xwe bikin. Beli em ji karê malê dest pê bikin. Heta borî me ser helbestvanekî me got ku hûnê helbestek wî Kurt bibêjin ji ber bikin. Kêjan hevalî ji ber kiriye? Apê bişar. Beli. Tu karîş nere helbestê bi Kurtasî bibêje. Ya Seyda Jakun. Beli, Seyda'ya gelek baş. Hevan o. Seyda neyi heri mezin, helvesvan Kürt. Jüvera helveseki bixunim. Helvesvan meyi mezin, Seyda Jigerxun, velat xu met de. Dibe velat dike buk, taje dide seri, de xemiline u Kürt dike zava. Le zava bekir dimine. Dibe velat min turi buka cihani, همو باغ و باغچه و مرگ و کانی سری تاج صلحالدین ایوبی انی دبرقه و برج آسمانی انی بوکی جار و مستی اما بیه 200 سال زوال سر سنگ تمان بیانی Beli her bir şey var. والله تخش كده يا يلا خش بيا Her şey devlet hesabı. Alevşan. Te got bu. Uzava. نعم جوالات Beli Evalno. Vakitleri keçen havali helbestek ji ber kiriye. Kesidin tümeye. Çi mesajı bu îro. Ben hem de rastî karê xwe yê dilê bibim. Karê me yê dilê pêç peylê me hebû wê lê wan nav hevokan de bi kar baniya. Em binerin. Heval aynem, tu dikare çi me re çêke? Erman Hüseyin. Peygamber Lekoline. Xwendekarên zanîngeha li Amedê bi ser pirsgirêka kuştina namûsê lêkolînek çêkirin. Beli Evalno, peygamberekî dixwazin çêke? Ez mamoste. Heval asî der. Mamoste peyvan bijîşk bû, bijîşk yanî tixtoş, mînakemî ji ev e, ji bo nexweşiya laş, bijîşk, ji bo nexweşiya civakê jî tevger û rêxistin pêwîst e. Beli, gelek spas. Peygamberekî çê dike? Ez jî ewlekarî bêjim. Beli dike? Derim de. Ewlekariya gelê Kurd ji rûyê şerê qirêj di xeterê de ye. Beli, gelek spas. Beli, peygamberî dilê? ماموسه پیوندن درستی از چکم از مانه باش دزانم Tu ji ku dizane? ماموسه امرشب در دکبن کلانا چالاکیه چکن امنوده رسنوان تا بیجن دبن تندرستی سروک تندرستی مه هفو کمیش یاده از نیست ماموسه Gerek ya. Ya yak kişi bir peşmanına giriyor. Herhal bu oyunda stişlik kırsın. Cile de hati guhertin çava. Ez her hafta cile o gumya kespil sertedbinin. Ali Mamoste. Yok guhertin ekten çeviye. Beyna gelmiş şey lazım Mamoste. Var ne olsun? Yani beri. Var ya kadar. Valla mamoste, kan böyle pırık yapamacı hükümdeki dağıt. Usuf, bırak yemine. Beli. Valla ben çünkü ya başlamış o fakir.
Tam başına alayım ama. Boşa. Gene gitti haliye. Tınake. Bele. Böyle bir isim Mamosta. Bele. Kerem. Havalı bir sandım isteyeyim. Ya Mamosta ev eyamı tüm şerdi şey ya. Havalı. Penus'e düz bugüre. Rast bugüre. Ve rast beni bir sandın. Usa. Bine biramın derzeke ezutu em tene lister eftipana rast. Kisa yerci ya. Bravo yalnızım be. Mamusta. Bele. Ev ya şu an lisan diye. Avcı lisan diye. Bırak vakti mezedelere. Bele düver. Bele düver şimdi. İçi baştır efrası. Her bir şey. Deve cari söylemiş. Tenduristiya serok. Disar tenduristiya. Böyle. Bele. Gene ekspas. Baş. Rüne. Rüne. Bele havalı. Gel kavalke makalas bu. Em evi. Bele havalı. Atımay. Mamosta. Ale? Eyvah, zor ceza çevir. Ha, bu soruyla meşgul gibi bu. Bele. Ev jî iyi wek min çekir. Ser. Ha, bele her bir şey havalısı var. Havalısı da vahim bu. Gava kumrov çavtiya çekir tüccara çavtiya namaş verdik. Ya kim attın böyle şerdi şey ya? Bele havalı. Zevde meci yapap temherler. Mina kafa bakayım Mamosta. Mina katır bele. O sırf pisporu evindariye yani. Wow. Ya kurban azınarım ya. Vallahi beri yazınar ki. Ya kanaka cana 5 saat işte siyasi miyasilik. Evet hiç. Bele havalı. Em evi derbasiye mijara koyu iro bibin. Mijara me em de mijara havalna bin pek hati dem avuz. Hevanların pek hati ji peyvek wateda û ji qertafan pektin. Ev qertaf dibin ku dibe ku pêşkir be yan şî paşkir be. Belê hevanlo divê mijara de em ê pirê li ser qertafan bisekinin belê em li ser pêşkirên ku hevanlar bên pek hatî pek dînin em li ser wan bisekinin. Pêşkira me yekemîn ho ye, pêşkira ho. Em ê ser çend heba bisekinin ji ber ku dema me tune em nikarin kişta bidin. Ho ji lêkera hevalnavan çê dike. Wek mînak, hoker, hozan, wekî dinê hogir. Bir şeye despena ki mamosta. Kîjan? Mesela Joker. Na heval. Belê, a ya me dinê pêşkira bû ye. Pêşkira bi em dikarin bibêjin bi hêvî bi bext wekî dinê kî dixwaze mînaka kirdi? Bibirati. Bi biratî Behavati. Belê hevalno kî dixwaze hevokek dirêj me re bibêje. Di nav hevokekê de va peyvana yekê bikarbînin. Belê hevalek adem ji we kesî nayê bi rastî jî pir şerme hevalno. Belê
Heval Yusuf. Ez behêviya azadiye ve sıra dikim. Beleydi be. Behavior. Karı dubare bike. Ez behêviya azadî û biratiyê ve sıra. Azadi û biratiyê. Siyasi bu. Hoş buğusu, hoş bu. Böyle hevalno. Peşkira meyi direşi, peşkira bey. Beşi, vak mirav dibêje ku neyni buna ev peyva bifikir. Bê hêvî, bê biratî, bi vê awahî em dikarin bibêjin. Ser peşkira haqas bes gelekin birastî gelekin lê haqas bes em li ser paşkira jare rawestin. Paşkira me î. Paşkira î bi du awahî hevalnavan çê dike. Yek jê ji lêkeran çê dike. Wekî mînak lewitî, peritî. Wekî dinê? شوتي ما مستا شوتي بله جي شواتي شوتي چه دike hevalna dike yekşi mensubiyetiye tişta jmere nişandıdır vakit bejin gundi bajari Bêbextî. na heval bêbextî nabe malbatî dibe Paşkira girem li ser rawestin, paşkira a. Ew şî zana, beza, bere hevalno, paşkirek me şî heye gîn, em dibêjin çi lezgîn, xemgîn, Zengin. zengîn bi xwe ew peybek e. Ne peybek pêk hatiye. Zeng çi ye zeng bi wate ye zeng. Wateya ve heye na. Me got çi ji peybek watedar û ji qertafekê pêk de heva. Em bigelem perî çend heva bidin. Tirsonek gava em dibêjin. Dibirada onek paşkirek e. Gava ka em dibêjin jîrek. Dibira jîr peybek watedar e ek paşkirek e. Bibê awahî ez bawer ku mijar fêm kir. Hevce nakem zêde ser rawestin ji ber ku paşkir û pêşkirê me hene. Em nikarin gişamîneka bidin. Belê hevalno. Em êdî têkevin cûreyên hevalnavan. Cûreyên hevalnavan. Çend cûre hevalnav hene. Ya yekemî, hevalnavên çawanî ye. Ya duyemîn, Demir. hevalnavên şanidanê. Ya sêyemîn, hevalnavên pirsiyarîn. Ya dinê, hevalnavên nebnavkirî. Ya dawî, hevalnavên jimarî. Belê hevalno, em ê yek bi yek li ser vana gişa rawestin. Amê yekemîn hevalnavên çawaniyê ye.
ev cure hevalna jinave hoşi diyare de ben navdere u çavaniya ve bime nişan dide. Ev cure hevalna bide avayan bi navdere tegredan. Yek je alikariya ve katandaka me çi bu huzanın newsa mijara bereşi derza bereşi emni sersekni bun. Ya da şi be alikariya lekera bun. Be alikariya ve katandaka çava te hevgredan em dibêjin mirove baş. Ev ve katandak bu newsa? Belê be alikariya ve katandaki hat pêşiya navdê te çika bedew. Dîsa be alikariya ve katandaka avê carê. Gundiyên jîr. Divra de şi be alikariya ve katandaka en. Ya da şi me got be alikariya lêkera bûn. Ev bi çawê avahî tê ziman gava ku em dibêje ev mirov jîr e. Divra de bûnek heyne wisa ev mirov jîr e. Yadine em karim bibêjin çi ev keçik xweşik e. Yan şî ew keçik xweşik e. Belê mamoste. Eylem xweşik e. Yan jî azad tirsoneke. Ha, azad tirsoneke. Em binivîsin hevalê azad. Em destûrê işte bixwazin. Yani Em binivîsînin. Heval fîneke da. Azad tirsoneke. Neydi? Mefhem nekirîn çi ye. Belê hevalno. Tiştekî ku em li ser bisekinin heye divra de ve qetandika ev ve qetandikana ji ber ku neyê hevalnavê ne pêwîst e ku ji hevalnavê cuda bênivîsandin. Wisa xuya ye zaten. Jîr gava ku em dibêjin em ê pêre nanivîsîne. Em jê cuda dinivîsîne. Divra jî de xweşik e, divra de xweşik e, jê cuda bênivîsandin. Bi vê avahî. Hevano em ê ser taybetiyek hevalnavên çawaniyê bisekinin. Hevalnavên çawaniyê her wiha ji mînaka şî xuya ye ku di hundireyê hevokê de nayê guhertin. Resen dimînin, ne guherbarin. Belê hevalno. Em li ser mînekek dinê ez vêya ji were bêtir vekim ji ber ku me got ev ve qetandik ne a hevalnavê ye a çê a navdêrê ye. Em dibêjin hevala dilgeş a jîrek. Divra jî de xuya ye ku a ji hevalnavê cuda hat nivîsandin. Belê hevalno em gelemperî çend mînaka bidin. mamoste azad vala ya. Bula pavliş bike. Tişna bu an jê bir. Hevala min a çelen kete nav refên têrên bas. Divra de hevalnava me çi ye? Belê hevalno, divra de hevalnav kîjane nîşanî min bide. Mamoste teyre bas. Em na heval. Belê heval efele. Mamoste çelenk. Belê her bir şey. Hevala çelenk. Ne olsa? Divra de çelenk taybetiyek heval nîşanî me dide. Çawaniya wê nîşanî me dide. Hevalek çawa ye, hevalek çelenk ye. Belê birayek em mînakek dinê bidin. Birayê min ên mezin li dor xwarinê civiyan. Civiyan.
de heval nava mekijane. Bele hevalayla. Mezin. Brian min el mezin. Brian min çava el mezin. Ne olsa? Devrede em çi dizanin persa çava dibersivine. Ev devrede mezin heval nave. Ki bixwaze hevokek dirêj min re binivîsîne? Hevalê Mîrza tu dikare? Bêjim. Tu dikare were binivîsîne şî? Yani dixwazî tu bibêje bira azad binivîsîne. Xêr heval hûn kare xwe gişî hevalê azad dikinî de. Ev vala min dikişîne. Nizanim azad e kolaya nizanim ama. Tiştek balan bir dikişine Belê hevalê Mîrza kerem ke. Ez ji bo xatirê mamoste tiştî binivîsim. Ji bo mamoste anjî. Belê. Ez şê bibim. Tırsın abi. Çekil dirêj be. Belê tişt nabe. Em dixwazin ku hûn mijara me fêm bike. Ji ber vê kevoka we çi xwaz dirêj ber tişt nabe. Ya hevalê Mirza. Te hayata xwe binivîsî. Pir dirêj dibe ya. Xwend. Belê. Dirêj bû lê. Mamoste peyvek hebû ez bibînim bîra xwe. Em karin alîkariya te bikin? Ez bikim Mirza. Şî çawa ye. Ji me re tarîf bike. Emî ev qiretoyî namîne ez bixwe geribî bibînim. Ez evî binivîsim. Ez heye dawî Belê ji me re bixwîne em karin te bide çempiyê wê rast bikin. Bixwîne bi dengê hey. min 15 salan li dibistanên Tirkiyeyê xwand lê min weke mamosteyê me mamosteyek xoşewîst delal jîr û bi qîmet kes nedît. Belê heval. Em spas bikin di birade tu kê nîşan dide? Mamosteyê me. Kê ye? Ezim ya yekî dinê ye. Biborînin. Ji bo Belê mamosteyê me. gelek spas. Ji bo mamoste delal. Belê mamosteya me. Mamosteya me. Belê. Zelal jî em lê derê. Mamosteya me zela. O gelek spas bi rastî jî ez pir vê çi bi rûmet bûm. Gelek spas. Hevalê Mirza. Vallahi rast e. Belê em gelek spas dikin. Belê hevalê Mîrza bi rastî şêvekek pir xweş nivîsî. Di bira de hevalnavê me xoşewîst, zelal, jîr û bi qîmet e. Em mînaka dinê bidin û em mijara xwe bi dawî bikin. Warê xweş welatê me ye.
olsa. Dibirader hevana bame çiye? Ware xweş. Ware çawa? Ware xweş. Belê hevano, mijara me dibirader qediya em ê hefta pêşî em ê li ser vê mijara bidomînin. Em êdî karê malê bidin we, wekî her hefteyê pênc peyvên me heye, em ê va peyvana di nav hevokan de bikar bînin. Peyvên me ev e, zayent, berdef, hevpar, hemnuate û hemden. Belê hevalên hêja, Sparta me din êşî, dîsa hûneş helbestvanekî, helbestekî bi kurtasî ji ber bikin, û nê werin bi me re par bikin. Mijara me divir de qediya derzame, îdinkê em têkevin pêşbaziya xwe. Rêma mas dem dest pê bikin. Erê vallahi em dest pê bikin. Hevan vê hefteyê jî me pêşbazî guhert, pêşbaziya me î vê heftê cudatir e. Dîsa wê pol bibe du kom. Ez herkê peyvekê bidim va komana, hûnê tekildarê va peyvana hûnê jî bibînin. Wekî mînak gava ku em bibêjin zozan, wê çi bêbîra we? Havîn bêbîra we, kom bêbîra we, beth bêbîra we, berî bêbîra we, berîvan wê bêbîra we ne wisa? Bi vê awahî çi kîjan kom çi xwaz pir peyva çê bike ew kom wê ser bikeve. Koma ku têk çû wê çi bike? Ew ê jî li Rexê Dîcleyê dara biçînin. Çuke? Li Rexê Dîcleyê wê dara biçînin. Ez dikarim mamas de. Ez xwatim vala me. Belê bira xwezaya me jî xweş bibe ne wisa? Belê hevalno em peyva bidin koma. Koma beybûn peyva ve hüner e. Tam bir goreyim vallahi. Ne nivîsînin hevalno? Dem yeke hüner. Koma solsin. Peyva ve dîlan e. Dema ve dest pêkir. Erê. Tamam. Dur. Başlayın. Belê hevalno dema ve qediya. Hevalno dema ve qediya. Pênûsê xwe dînin. Pênûsa dînin hevalno. Biran neheqî navbêra we de çê nebe. Belê ez kaxizê we bistînim. Koma beybûn. Ev koma beybûn e. Belê. Bana şu an nivîsiye. Belê koma solsin. Em bixwînin. Vallahi. Kîjan komê bêtir çêkirin. Koma beybûn. Ji hûnerê çi çêkirine? Hunermend, sahne, dik, temaşevan, helbestvan, şano, pirtûk, wêje, wêne, goranî. Belê goranî şî uzanin ku bi zimanê hewremanî ew jî stran e. Lîstikvan, nivîskar, helbest, sinema, ozan, pozan, reks, govend, bale, opera û bi rastî jî hevana we nivîsî û nivîsiye her bijî ji we re. Wisa xuya ku koma beybûn qezancgirê dîsa em koma sosin bixwîne. Dîlan, govend, seyran, bûk, zaven, dawet, def, dilîlîlî. Belê tembûr, kiran û stran. Belê koma beybûn ve hefteyê ser. Evet, sana ben. Helal olsun.
Vallahi. Baş bu. Hadi bir şey. Firoska. بيري خواه و شكلي خو راح اللي هر الرقيب يجري دارا بجينا وبي حقتي وان داكن بلي هبالنو در سام ايرو دبرا دقديا حتى بيشي بمين الخير وخشيه Sağ ol. Boş boş maması. Vallahi karar tutmuş bu ya. Hadi bir şey. Aynı yerler mi kokuşup işte? Oraya ben kahvemi çay gibi koyayım. Yok ki neler? بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة